Elektrîk yek ji pêdiviyên jiyana rojane ya hewlatiyan. Li vê dawiyê rewşa elektrîka Herêma Kurdistanê aloz bûye û rojane heft demjimêran elektrîk nîne. Ev e jî bargiraniyek aborî ye li ser hewlatiyan. Bi taybet yên rojane kar bi elektrîk û sûtemeniyê hey, firnên samûna. Xwedê kareba am gelek nêya baş e. Sê saeta çi yan çara çi sêya têt. Û ev gaza daya me jî bedelî adî têra me nakit û firnên me em pê çil me xir sojin û û gaza me têra me nakit û me vê gaza me me biçekê zêde kit û vê gavê berê gaza me baş bû vê gavê gaza me kiye bi nîvî û têra me nakit û kare bi ciya nexweş kirî çar saeta çi sêya têt têra me nakit gaza me. Hawelatî gazinda ji giraniya bihayên elektrîk û muwelîdên bazirganî dikin. Çunke îro mûçê fermanberan li serê heyvê nahête dan. Lewran eve jî dibîte bargiranî bo hawelatiyan û dîsan bihayê wan dibêjin gelek giran e. Kehreba giştî ku mafê her welatiyeke kehreb hebîtin, demê ev kehreba giştî nebîtin û harîkariya malî de nehête kirin, helbet demjimêrên karkirina malî de zêde dibît û eve mafê wan e ku ew jî parekê zêde daxwaz bikin ji hewlatiyan. Di vê qeyrana aborî de ku ne kar heye, ne mûçe heye û qeyraneke aborî ku Herêma Kurdistanê tê de diborîtin, parê malideyî zêdeyî giran bûyî. Erê hewlatî kehreba giştî nebîtin û ya malideyî jî parekî zêde bî ji kî ve parê vê malîde bide tê. Ev e bargiraniyeke zêde bo hewlatiya peyda kirî. Eger çareserî hebît ku hikûmet harîkariya malî de biketin dê karekê baş bît. Ji bo bizanîn ta kengî ev rewşe dê berdewam bît û aya boçî ta ku nûke Arîşa elektrîkê li parêzgeha Dihukê nehatiye çarekirin. Rêveberiya Giştî ya Elektrîka Dihukê bersiva van pirsan didet. Sebaret rewşa karebê li parêzgeha Dihuk xelkê me pê agedar e ku torên Herêma Kurdistanê hemî pêk vedgirêdayî ne. Demjimêrên hebûna karebê heta hedekî gelek nêzîkî yek in li seranserî herêmê. Bes wisa tête diyarkirin ku megawatê karebê yan demjimêrê karebê kêm bûyne. Bi rastî ev e ji bo sê egerê serekî dizivirît. Hindek ji wan girêdayne bi hikûmetê ve û hindek ji wan jî bi wezî ve û hindek jî bi hawlatiya ve. Ew ê bi hikûmetê ve girêdayî ew in ku Nebûna sotemeniya pêtivî bo va wêzgeha, taybetî piştî girtina vî dergehê Îbrahîm Xelîl ku kartêkirineka mezin li ser hatina sotemeniyê bo va wêzgeha kiriye, yanî pênc wehdeyet rawsiyan yanî em şên bêjin 750 megawatt tenê li vê gavê li mihetê Kaşê nayêne berhemê nan ji egerê sotemenî. Rêveberiya Giştî wisa da diyarkirin gotî eger hawelatî harîkar bin û glopên zêde bêne vemirandin wê barê elektrîkê siviktir bît we roşenbîriya aborî li dev hawelatî peyda bibîtin di vê qonaxa nazik û hestiyar de. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.